Silêman Ehmed, berpirsê Elaqatê Dûplomasî ê Tenduristiya Bakurê Sûrî. Bi rastî ji wextê korona dest pê kiriye di Bakurê Sûrî de, di Rojava de wek Tenduristiya Bakurê Sûrî, Desteya Tenduristiya Bakurê Sûrî û him destiyê me Desteyê Tenduristiyê yê Herêmî û Komîteyê Tenduristiyê şev û ro fikar û karê me xizmeta gel û parastina gel ji bo em vê meseleyê webaa korona em karibin derbas kin xisar nê herî kêm. Fe ji vê yekê jî em dimeyzênin gelek Zehmetî me kişandin, me gelek gav jî avêtin. Yanî tê bîra me wextê nû korona dest pê kirî cihekî me tune bû em vekin. Heta di gelek ciha de dibistan me kirine wek gotî navendinê demkî ji bo mualeca korona re ji milet re. Heta em gihiştin di hemû bajarê sereke de û di herêmê bakurê Sûrî de navendê korona hatine vekirin wek Ev navenda jiyan ya niha em lê li Dêrikê, li Hesekê, li Qamişlo, li Reqa, Dêrizorê, Menbicê, Tebqa, Kobanî, li hemûka jî navendin hatine vekirin ji bo xizmeta milet re û mualeca milet re. Hemû xedematê di va navenda de jî têne kirin, hemû Xedemat nê bê pere ne, mecanî ne, ji bo xizmeta civakê re ne. Ji vê yekê jî wek Rêvebiriya Xweser û Tenduristiya Bakurê Sûrî gelek barekî giran û astengîn di ve zerf û mercê herî giran de wek Bakurê Sûrî em tê re derbas dibin. Di milê aborî de, di milê dorpêçkirinê re, di milê îmkan û ew derfetê zêde li cem me tune bûn. Ji vê yekê jî em dimezênin ser hesabê gelek tiştê ku û em karibin ji bo milet re bikin, em mecbûr bûn hêza xwe bidine mualeca korona re. Ev navendê hanakê rastî gelek dam û alîkarî ji wan divê. Belkî heta heta wextekî baş alîkarî karibê bike, xizmet bike bes. Got ev webaê hanakê berferetir bû, wê gelek zehmetî û astengî nedî em ê bikişên. Ji vê yekê jî em dibêjine miletê xwe guh bidin telîmatê Rêvebiriya Xweser di aliyê parastinê de, di aliyê dûrketina civakî de, di aliyê lixwekirina pêdiviyê parastinê. Ji maska bê, ji lepika bê, ji dûrketina civakî bê, ew nuqatê komkirin, komcivîn ev nake ji we re di vê demê de ne gerek in, ji ezaya, ji daweta, ji ji tiştê meselen ti fêda we nake, li jiyana we nebe û we rû bi rû bi tehlîkê re bike. Fe ji vê yekê jî em bangekê dibakine miletê me, hej xwe hebin, Îltîzamê telîmata bikin, îltîzam ji telîmata re parastin e ji we re. Me got jî, me got gelek zehmetiyê me hene, gelek îmkaniyat hene, em di min mentiqeke dorpêçkirinê de ne. Erê, di cih cihna de alîkarî bi me re hatine kirin ji hin saziyên navnetewî, ji hin cîhatna, bes ew jî dimênê gelekî hîndik. Em dixwazin bangekê ji hemû saziyên navnetewî re Em ban kin distê alîkariyê bidine Rojava, distê alîkariyê bidine Rêvebiriya Xweser. Lê ino zêdeyî 5 melyon însan di bakurê Sûrî de dijîn, zêdeyî 5 melyon însan di bin dorpêçkirinê de ne, zêdeyî 5 melyon însan zehmetiyê di hemû milê jiyanî de dikişên jî, yek jê jî milê tenduristî. Ev caiha korona jî hat rastî. Ev tiştê hanakê gelekî zehmetîtir kirin. Fe ji vê yekê jî em dibêjine her yekî dixwazê vê caîhê biseyîsênê, em dibêjine wa ew gelekî şaş in. Ti nebine sebeb ku milet nexweşî û zehmetiya bikişênê. Ber milet iltîzamê bi telîmata bikê. Em mezên gelek dewletê mezin nikarîbûn tiştê rêvebiriya xweser kirî di milê korona de ji miletê xwe re bikin. Yek jê Hind. Em zanin bi hezarê însana li Hindê li cehda belkî wefat bûn. Cih nebû mualecê bikin. Îtalya. Di caiha ewil de wilqasî zehmetî kişandin. Ême hîn em wek Bakurê Sûrî, wek Rêveberiya Xweser çiqasî weba mezin bûa, wilqasî jî ar kar û xizmet ya me jî pê re hatiye mezinkirin. Erê em dibînin têrê nake, bes dîsa jî em banga xwe dubare dikin ji her yekî hêviya însanî xizmeta tenduristî de xwe bibîne, destê alîkariyê ji bo Desteya Tenduristiyê û Saziyê Tenduristiyê ê Bakur û Rojhilatî Sûrî dirêj bike. Cîhan Sibhî Ehmed im, mumerdema li Merkeza Kovîd a Jiyan li Qamişlo. Li vê derê nexweşê me heme ê korona ne. Piştî hecma sisiya nexweşî gelekî sivik bûbû. Lê piştî hecma çara belişî destpêka heyva niha pê de cardî nexweş gelekî zêde bûn. Meshatê me zêde dibin, qubûlatê me zêde dibin. Piştî hezrê me gome mêzen yanî belkî ênû di fetra hezrê de hinekî kêm bibe nifsa muadela kon û alem îltîzamê bi kemamê nakin, îltîzamê bi tebaad îctîmaî nakin û ev hecme girantir e ji hecma sisiya û di duwa ya ewil. Ev ya mubaşireten veyrûs dadikeve sîngê, eradê wê nake jî kê giran in, ishal, iqyaat ev muenid in gelekî. Emar jê re muheded nînin, li heme emara dixe vê hecmê. Gelekî nexweş heraret zêde zêde li cemê çêdibe bilind dibe, dikeve heta halatê helwesa de. Em bi hêvî ne û di vê fetra hezrê de alem piçekî îltîzamê bike, bi kemamê bike, bi tebaud îctîmaî bike, belkî em karibin em seyterê ser vê nexweşiyê bikin. Mewca siya ji vêya siviktir bû. Mewca siya meshatê me kêmtir bûn, qubûlatê me kêmtir bûn. Bes ev mewca a çara a dêlta gelekî giran e. A çara eradê wênakê gelekî ishalat hene, iqyaat hene yanî û nexweş li malê dimînê, li malê mualeca xwe dikin heya têne cem e bîkûn teqrîben mintehî ne. Dikevine merhela talî de nûkanekê têne cem e. Bîkûn 14 û 15 roj ya qediyan li malê mualeca malê dikin nû re tên cem e. Bes yanî piştî ki tên cem me jî ki em qedrel îmkan em muhawele dikin em wedeya zebtên elhemdulillah nisbet şîfa li cem e gelekî bilind e. Taban nisbet li wefiyat jî ke heya bes nisbet şîfa gelek heya. Qubûlatê me gelekî tên. Heta anha yanî elhemdulillah weda teht seytera ye bi nisbê ji me re di merkezê de bes li derveyî merkezê na. Ez bi hêvî me îltîzamê bi tebaud îctîmaî bikin, îltîzamê bi kemamê bikin, îltîzamê bi nedafa şexsî bikin. Heta ana kesên hene em ser rûpelê Facebookê em dibînin dibêjin Covid nîne, Corona nîne, ev henek pêkirine bes ji bo hezrê deynin na. Corona heye. Gelekî giran e. Em bi hêvî ne kemame, tebaud îctîmaî, nedafet. Belkî em karibin seyterê ser vê nexweşiyê bikin. La delal em ser teqîm û tendîfê li vir disekinin û em ji teb'a şirka Star ji aliyê tedî ana ew mewca hanê gelkî giran e yanî hatinin exlebê xelk tedî ew nayên vir ditirsin yanî teban bes li vir gelek etîne ev nexweşa jî heye ji aliyê temrîd jî û ji aliyê rîayê jî û ji aliyê tendîf jî yanî em gelkî li nexweşan bixatenin ser teqîmê wana em 24 saeta tedî em sê werdiyin. Em 24 saeta em tedî meşfe dieqimî û dora nexweş e. Ke ji aliyê çeka, ji aliyê xwarina wa, ji aliyê tendîfê wana em gelkî li wan xatenin. Û gelek hene ji wa tedî înnî li mala xwe ditirsin bên vê meşfê. Yanî ew newêrin bên vê meşfê ditirsin. Ê bil'ekis ê me em gişa dişecînin înnî bera bên û bera netirsin û gelek îtîna jî heye ji aliyê teqîm jî û ji aliyê temrîz jî û ji aliyê textora jî. Teqîma wê teban her nexweşek ew bi şekil yewmî min adete dî teqîma xurfa wana bi şekil yewmî em çekê nexweşe wana dibedilînin ji aliyê tendîf jî û ji aliyê xwarina wa jî em ser disekinin ê me ê rîayê jî û ê tendîf. Axaftina dawî wek mişter jî gotiye gelek endam jî hene tedî nexweşin li mala xwe nin ew newêrin bên vir dibê meşfa korona newêrin em ji gişa dixwazin yanî bera bên û bera netirsin erê moce giran e bes îtîna li vir jî heye. Ji aliyê hemû tiştî yanî ke textor jî û ke tendîf jî û ke rîayê jî.